Tevahi li Tirkiye û bi taybetî jî li Enqerê bazar li ber sedema rewşa aborî nebaş e. Esnafên Enqerê li ber kêmbûna kiryara gazîn dikin. Lê kiryar jî li ber bilindbûna bihayên tiştan gilî dikin. Dema di nav bazarên Enqerê da digerin ev gelek baş diyar dibe. Hin esnaf li ber rawestina bazarê gazîn dikin û bêhêvîne jî. Lê hin esnaf jî him gazîn dikin û him jî hêviya wan heye ku piştî hilbijartinê dê rewşa Tirkiye baş be. Sadık Uçar bi xwe nanfiroş e. Dibêje firotina nan sedan pêncî da ketiye xwarê. Li ber kêm firotin û bekariyê kezeba ensafan peritiye. Niha em li vêrê zerer dikin. Müşteriyên me berê ji bo mal pêjdan dikirin. Niha nanekê bi zehmet dikirin. Wisa xuya dike piştî hilbijartinê dê xirabtir bibe. Demekî li Tirkiye xwarina sereke goşt bû. Li divan demên dawî da ser buhabûniyê berxurên goşt gelek kêm bûye. Pirên berxurên goşt ana zêdetir serîpê û hinav dikirin. Goştfiroş jî ji firotina serîpê û hinav gelek dilxweşin. Ez benî em serûpêyan difirûşîn. Ez ji bihayê goşt re tiştekî nabêjim. Lê bihayê me yê serûpêya û hinav hîç negoriyaye. Di firotinê de car caran rawestan bibe jî Xwedê re şukur divê qeyrana aborî da em xwe îdare dikin. Hüseyin Polat xwediyê dikana Cîlûberganê. Di firotina wan da jî gelek kêmbûnî çêbûye. Lê ew him bi hêviye û him jî vê yekî demborî dibîne. Dibêje piştî hilbijartinê umêda min heye ku wê baş be. Şu anda işler biraz... Vê gavê karê me kêmek sist e. Sedema rawistanê têra xwe daxwaz tune ye. Niha kes nikare tiştan bikire û ketine nav fikara de hatû. Li ber vê jî karê me siz dimeşe û em di tengasiyê de ne. Piştî hilbijartinê bawerim mirov dê kêmek rihet bin. Esnafê Enqerê dibêjin ku firotina me rawestiyaye û hêviya wan ew e ku piştî hilbijartinê rewşek bêgorandin û firotin dest pê bike. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.